Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe birêz Ridwan Sîdo endamê Nivîsgeha Yasayî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Birêz Ridwan dem baş, spas ji bo beşdarbûna we. Di daxuyaniya we de hatiye ku hin alî li paş DAIŞ'ê hene dixwazin rewşê bêhtir têk bidin. Ew aliyên ku li paş DAIŞ'ê kî ne em dixwazin tu ji me re behs bikî ka mebest û armanca wan çi ye? Êvar baş. Êvar baş. Bi rastî tev di ev bûyer şopandin êrîşek DAIŞ'ê li ser zindana Ğwêran li Hesekê bi kar hat. Bi rastî ev rêxistinek teror e. Gelek alî hene piştgiriya vê terorê dikin. Ê berjewendiyê wê Hene deverê wek dibêje karibe nearamîkê tê peyda bike û fitnakê bi kar bîne. Alî tişkî dibêje û zelal û balge destê me de hene û kî piştgiriya wan dike heta niha di vê êrîşê de tiştek ti da xuyan derneketî û tişkî xuya nekiriye. Welakin dibêjin gelek alî hene ê piştgeriyê dike, ê çek ji wan pêşkêş kirine, ê gihiştine karibin bi rengekî derbasî zîndanê bibin. Ew alî kî ne û ew çek çawa derbasî nava zîndanê bûn? Tiştê xuya kir me dişopand yanî êrîşek li ser zindanê bû, grûbekî DAIŞ'ê bû. Berê ew çekdar in, berê çek di destê wan de hene êrîş kirin. Piştî êrîşî zindanê kirin, di nefsa zindanê de çek hebûn, wan kesa destê xwe danî ser wan çeka û pê êrîşî zindanê kirin û esayîşê û qesedê kirin di hundirê zindanê de. Ew alî tê bêje û heta niha em nikarin bêjin bi debit kî ne yanî hîn ti daxuyakirin ti lêkolîn nebûye zelal nebûye di vê bûyera han de kî dû vê rêxistinê bû. Di nerîna we de çima rewş heta niha nehatiye kontrolkirin? Yanî ji roja pêncşemê heta roja îro şer û pevçûn berdewam in. Ev çek û teqemenî çawa yanî çawa alîkarî ji wan re diçe? Ev corê alîkariya ku hatiye pêşkêşkirin çima rewş nehatiye kontrolkirin heta niha? Bi rastî ew zindan zêdeyî 3500 endamê DAIŞ'ê di wê zindanê de ne. Te êrîşek mezin li ser vê zindanê çêbû. Ji aliyê din de şaniyê ê razayî hebûn, wan jî alîkarî kir û tensîqek di orta wan de hebû. Yanî çi ê DAIŞ'ê ê ji derve û ê li derdora zindanê û hundirê zindanê de. Bi sedan ji zindanê reviyan. Ew tarê li dora wê, taxê li dora wê wek dibêje Belkî alîkarî ji wê de jî bi DAIŞ'ê re bû. Te êg reviyan û ê di hundirê hepsê de jî wek dibêje asê bûne, belkî çek jî destê wan de hene, rehain hene. Te ji ber wilo dûdirêj bû. Aliyê din de Emerîkan çi qesedê naxwazin wê zindanê bi derb kêr wek dibêje bihedimînin. Û va kesa tê bikujin dixwazin heta ji wan bê bi xesairnî kêm derkevin. Ji ber wilo dan û stendin mufaweda di orta wan û DAIŞ'ê de hene ji bo xwe radestî Qesedê bikin û vê pirsgirêkê bi dawî dibînin. Pe gelek zarok li wir de bûn temenê wan kêmî 18 sala bûn ji wan digotin eşbal el xilafe. Ew kesana jî di wir de bûn DAIŞ wek dibêje ew bi kar anî kirin diruê ê beşerî. Xwestin karibin zextê li Qesedê bikin, armajnî xwe bi kar bînin. Belê. Birêz Ridwan tu dibêjî gelek ji wan reviyane. Ew kesên terorîstên DAIŞ'ê yên ku reviyane berê xwe dane ku derê? Bi rastî dora wê tax ne nû ew zindan li çolekê yê. Reviyane ketine taxa ketine mala bela bûne li wê taxê tax jî baş mezin e bêtir pêkhatê tê de mukewinê ereb in. Belê. Gelek ji wan girtine vegeradine û gelek jê hîn ji derve ne hîn bi dawî nehatiye wek dibêje û aramî çênebûye û pirsgirêka zindanê bi dawî neanîne. Belê. Di daxuyaniya we de Mamoste Ridwan we bang li aliyê navdewletî kiriye ku bi erkê xwe re bin. Erkê aliyê navdewletî welatên zilhêz derbarê van bûyerên dawiyê li Hesekê çi ye, divê çi bikin? Bi rastî berî demakê dihat gotin dadgehenî navdewletî ava bibe li li herêmê Şîmal Şerq Sûriya nav lê dikin, herêma din destê Rêveberiya Xweser de. Ka vaya ne mumkin e, ji ber vaya dewleta Sûrî divê talebekê pêşkêşî Neteweyên Yekbûyî bike, Encûmena Esayîşê bike, heta wek dibêjim muwafeqe bike, aliya wê gelkî berfireh ye. Ka vaya ne mumkin e ev dadgeh bê avakirin. Tiştê anha lazim e gi fişarek, zextek li dewleta bibe her kê van endamê xwe, welatiyê xwe ji nav DAIŞ'ê ê li zindanê de wan radestê xwe bike û wan li cem xwe dadgeh bike. Fe ev yek jê gi bi arkê xwe re bike. A din Tehalfa Duwelî Emerîka îro ro wek dibêje qiyada wê dike gerek Emerîka jê tê xwestin aramîkê di Di herêmê de bi kar bîne bi rengekî giştî. Belê. Mamoste Ridwan, di nava axaftina xwe de te behsa danûstandinan kir, te behsa mufawedatan kir. Ew danûstandin heta niha berdewam in gelo? Hîn berdewam in. Do êvarî jî Qesedê êrîşe kir li ser di hundirê zindanê de ode hene, xurfe hene, DAIŞ wek dibêje tê de wê de di ew zarok bi kar anîne kedro beşeriye dan û sendin heye dixwazin evana xwe biselimînin. Felgor agahiyê nav destê me de bûne du tîm aliyê DAIŞ hinek hene dixwazin xwe radestî xwe teslîmî xwe teslîm bikin û hinek hene jî dixwazin şer bikin û berevaniyê bikin. Belê. Baş e Mamoste Ridwan, ew endamên Qesedê yên ku rehîne di destê DAIŞ'ê de çend in? Her wiha terorîstên DAIŞ'ê yên ku li cem Qesedê hatine girtin wekû rehîne? Bi rastî kesê hele gelek hebûn karmend bûn di zindanê de û hinek hebûn jî çi çekdar bûn, esayîş bûn. Li gor vîdeo bela bûn bi zêdeyî deha bû kesê hatibûn girtin hinek vê dawiyê hatin berdan. Belê. Welakin hîn hinek hene mesîrê wan nexuyayî bi rastî. Fe pir hene yanî çi ji aliyê Qesedê ji aliyê din jî dijî baş hatine girtin fe dixwazin musawemat nabikin di vî alî de. Ew kesên ku hatine berdan Mamoste Ridwan çawa hatin berdan? Li hember çi hatin serbest berdan? Bi rastî ti daxuyan û ti alî neket destê me bê çiro hatine berdan. Belkî hinek hatibin berdan di riya çekdara û êrîşê Qesedê li ser qelayê wan û belkî hinek jî hatibin berdan di riya dan û stendinê de hatibin berdan. Belê. Dawîn pirsyar, di nerîna te de rewş berev çi qonaxekê ve diçe? Bi rastî wê ev pirêzgirêka zindana Guwêran li Hesekê wê bi dawî dibe wek dibêje wê çareser bibe wê DAIŞ bişkê. Welakin tiştê tê xwestin di paşerojê de lêvegerek ji siyasetê rêveberî wek dibêje rêvegerekê siyaseta xwe re çêke û ka yanî ev yek rêziya Kurdî bigê serî a din ev rêveberiya bê Hemû Kurd, hemû pêkhateyê civakê vê rêveberiyê îdare bikin û têkevin xizmeta deverê tevdî. Belê. Ev bi rastî Belê mamoste Erdogan. Ev yanî ev tê de çi ezmak heye, ezmak meîşî heye, xedemat kêm in, tune ne. Ev umurana tev di wek dibêjî pirsgirêka ji rêveberiyê re çêdike, fe rêveberî jê tê xwestin lêvegerekê ji siyaseta xwe re çêke. Ev dan û stendina kurdî kurdî bigihê serî aliyê din pêkhatê civatê tev di wek dibêjin bibin hevbeş şirîkê vê rêveberiyê. Belê. Gelek spas ji bo birêz Ridwan Sîdo endamê Nivîsgeha Yasayî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.